Xanî bi kevirikî ava nabe û welat ne bi gotina ye, bi kedê ava dibe. Temaşvanên me, em li herêma Şêrawa ne, li ser çayê Lêlû ne, li çayê Kurmênc li herêma Efrînê ne, li gundê Meyasê. Temaşevanê me dema me here derbasî herêma Şêrawa dibe, bi rastî jî herêmekî cudabûnek wê gelek heye. Ne wek devera em bêjin Rojavayê Kurdistanê deverek din e. Yani ne wek em bêjin Çiyayê Kurmênc herêma Efrînê hemî kevir in. Malê wan em bêjin teht in e, lat in e. Tu kura dimeşê Hemî çiya û zinar û çêlê nû gelekî xweş e. Heremekê tê naskirin gelek xwedî sewal yanî xwedî pez ne. Xwedî ked ne nav erda de dema tu derbasî herema Şêrawa dibî tu dinirî hemî kevir ne lê ema cûtê xwe di nav vê kevirî de dikin. Keda wan heye bi sala bavpîrê wan de bigir heya zarokê wan kedekî gelekî mezin didin. Temeşvanên me em li gundê Meyasê ne. Meyasî dema me re dibê gelek em bêjin jinê Kurdî, keçê Kurdî bi navê Meyasê tê naskirin. Ji Şengalê de bigir heya Çiyayê Kurmênc. Em ê bi hev re gundê Meyasê nas bikin. Ji xwe em bêjin Meyasê jî em li ser Çiyayê Lînû ne û hin jî em bêjin xelkê vê gundî Em dixwazin bi xwe ew bidin nasî lê em ê ji we re bêjin xelkê me ereb ne lê gelekî kurdî xweş daxifin. Yani em bêjin ferq cudabûna navbera em bêjin kurd û ereb li vê herêmê bi carekê nîne. Yani em bêjin hin kurdê gundê kurda ya jî ereb hebe yani gelek em bêjin ji hev zewicî ne, keşkê xwe dane hev de, bûne xal û xarziyê hev de. Temaşevanê me bi me re bin em bi hev re gundê Meyasê nas bikin. Kerem kin. Emîn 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 emîn. Erê erê. Emîn yarem bavî kala emrê xweş hefte duqlibe heşte malû mewale xapire çeke verê dengiza Wê vir deng da xerib bike Emîn yarem tirsa min e bibîne bi xelkê. Wey dengê te sabe. Wey dengê te sabe Hecî. Berê nebû nebû nebû. Temaşevanên me apê Hecî Hecî Naîf. Eywo. Emirê wî jî 80 sal e. Eywo. Bi xwe em bêjin ne kurd e. Eywa. Ereb e? Ereb ez ez kurdo dixelim bon wexto ez ya ewil bistiro nelê. Ema stranê kurdî dibêje. Em sed solî de nov kurdo de ne sed solî de. 110 sol jî bûn yanî. Eywa em nov kurdo de ne. Tu mezin bû di nav kurda de. Eywa. Stranên kurdî, kilamên kurdî tu dibêjî. Eywo, eywo. Ne? Leka. Apê Hecî ji berî te di gund de kê kilam digotin? Xolekî min hebû. He, navê xwe çi bû? Te Elî Henên nos dikî? He, ji ku derê? Ev dikonî ser rê ke hemberê medresê. Ji gundê Meyasê? Erê, ji gundî Meyasê. Wî distiro. Erê. Ê distiro. Wî. Zerneîtê Hesenê Gerût bû. He. Eywa, wî dido delîl, dido derwêşê evdî, ti distiro nedîstin ser hev re dixloftin. Erê. Di wexto wî de yonê ho. Yonê di wê wextê de çû cîhoz te nebûn, teswîr te nebûn. Cimat hebû, civat hebû. Eywo, cimat hebû di meclîso de êvorê distiro. Şev, şevbêrkê gund çê dibûn, hûn diçûn ber pê jî, pezê we jî hebû. Lê ema tu be timo pez bû, vê pez eho te li vî çiyayî seke çi tê de heye? Çiya Lêlûn. Erê çiyayê Hemî zinar e, lat e. Leke giz nore û gidere dê ho hosol pezî me gî hebisiye dundir dem niko koyê didinê. Çiyo şewd û or vê kate berodê re tîmorê re suxûnekê re li vê derê qiçik hebûn do ketine pêşî çekê femnûnke bişerqî û heto bi nibilê û çiyo. Eyo. Apê Hecî, dema hûn diçûn ber pez, we kilamê çi digotin? Elo de wê hingê pir bûn kulomb elo pir bûn me ji bîr kir lo rûto hebûn dizom çîk hebû pir hebû. Yusufê şer hebû. Yusufê şer hebû Meyremo hemû hebû filon hebû zemon bû zemon hem tune bûn hem tune bûn yanî îsonekî vo xudiro me xeyrî hovînî cem xwe dî me behcanê me xudirê me xelos dibû me nedixwar heta xudirê me solê pê de bûbû. Erê. Ê nega wo zemono çû. Wo zemono çû. Nemo wo zemono. Dibê her zemanekî paşakî xwe heye. Paşakî xwe heye. Dê tirniko vo şebo vo sedkê ê dimeşine û cîhoza dest dene bêl pêşî xwe ser nogir ke bikevin ji erdê nobînin. Lê hona ev zemono xêrî wo zemono. Apê Hecî tu stranê erebî jî dibêjî? Wele got me no. Tu pir kurmancî de guhdar dikî lê erebî? No, wele ve erebî nizonî deng ro heta min çûne eskeriyê. Wele. Bi xwe ereb e, dibêje heya ne min leşker de Sûriyê kir, ez fêrî zimanê erebî bûm. Seka kolkê me emrê xwe de hesol bû, ji Surrînê hot. Ji min bi cê hone vo gundone hot. Ê hota vo derê heto li vir ereb yekê ereb jî li Uqîbê hebû. Molê xwe di rû vê dibêt. Herekî xwişka ku wî qîza xwişka ku wî hebû wî kirine berdêlî bi hev re. Êwo. Ew hat navê ji wê hingê de kurmoncî em gi kurmoncî mezin bûn wela em çûne eskerî mezin zor nîn ovî me erebî dan kiro tew. Dema tu diçû ber pez. Wa çi stran digot? Wê demê kilam çi bî? Lo de kiromo xurfon hebû, o rûto hebû, nizom o çi hebû, pir bûn dêr pir bûn wê wextê. Erê. Ê lê wê wextê de kîrtê şivon di tine hemû molo xor bûne û der xor bû hemû. Kê li ber tenokî kilam digotin, stran di gund de? Wele ku pir bû yonê rehmetî bûn di du sê ku mekin di stron yonê li duweto. Navê xwe çi bû? Navê xwe yek Remedon bû, yek Elî Hec Evdo bû, bavê vî Elî Henên ho di konê xwe li hemberî medresê ye. Ê he vona destiro. Te kilomê kilomê pir te digot wê demê? Na ez lo ez qiçkek bûm wê hingê. Te pişta tu mezin bû? Eywo. Ya wê wexta mezin bûnî jî zotî ye demo li ber pêş bû çûlo şivanekî derê du şo re xwe digo yekî li vê derê digo. Eywo. Paşê jî em çûn ez û Evdirewûf Çawîş veyonê em ji xwe re hona li dûrî muesker rû dirniştin li ser mercê bihorê. Destiro yekê bo tu şûrek mer bikiro em diqehe li sên ewe çûn den dikirin. Me me xwe kar dikir min digot me qehere digotin wilo bê. Evdirewûf Ev hunermend dengbêjê me ji gundê Moratê ye. Moratê erê. Erê. Lê ji Wî gundê stran xweş digot wê demê. Lekan di wê Ne? tem strano xwe Mihemed Emîn. Mihemed Emîn bû. Erê. Û her Şêx jî Seîd xweş dibêje, gelek strana xweş dibêje. Wê hingê wele xêr Mihemed Emîn nedistiro. Erê. Silafê me ji bo apê Ebdulreûf rastî jî em bêjin dengê wî gelekî xweş e. Erê. Û 2014 em çûn gundê Maratê. Em çûn gundê Maratê. Strana Şêx Seîd û Demê ji me re got. Dengê wî gelek xweş e. Em bêjin tu wek din çi karî dikî? Wela min cû dikir yonê dewerê me hem derine ber hev korê me yonê em ti şoxlî xelkê me nekir. Yonê em ne binonê em bên filonê binonê em neçûn. Yonê ez ji gundî xwe derneketibûm. Erê. Na ev baxçeyê te ye ev jî? Ne? Te bacanê sûr çandine. Ne çandine kerik û jîno kirine. Te li vir darê henarê heye. Ê biêvê heye, ê hizîrê heye. Gelek dar. Erê. Te rastî jî gelekî xweş çêkirî mala xwe. Lê erê. Demekê tu mile bû jî ne te azan dida. Baba bûm. Min li vê derê ozon dol kifînê fitor vedikire. Tu kanê ji me re azan dê? Li hêlê deng tene lo deng tene deng xêr. Her roj şêx den dibê ozon de ez bêhnigir. Kerem ki û hema azanekê ji me re bêje. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Zêdî yolê çû ne deng gerek e nefesê tu biqulî bî. Lê Xuda rehetê bide te. Te jî ehla û sehla. Te çend sal e tu diçû camiyê, mizgeftê? Wela çû solî nûdî de me comî girt heto vê ezmê de. Yanê vê wextê nosa me hejmer em herin çûm vir de wir de were wekî dî em rûyê înê tim derin yanê rûyê. Camiyê. Erê rûyê înê em. Te çend sal e derê em ê jin tu azan didê? Ji rû comîyo tî girtin solo nûdî de heta bi solo dew yek ku ez jê dernediketim. Te azan dida. Erê. Wekî din başqeyê te kes hebû azan dida di Na, kes hebû min şêx me do tonî digot nobe kes xêrî te ozan de. Dengê te jî xweş bû. Ev baw neke. Wê demê te emrê te jî binkî biçûk. Ê lewra emrê me jî wekî şêst solî hebû yonê zêde hûne bes. Yonê teqrîben ji du sol û vir de dernikênim ozan De Xwedê rehetê bide te. Te jî ahla û sahla. Xwedê siheta xweş bide te. Ahla sahla ahla û sahla. Spas dikim apê Hecî. Eywa. Mala te ava be. Siheta te xweş. Te jî avo be ahla û sahla. Sax be. Botno her cem ahla û sahla. Sax be. Sax be. Temaşevanê me gera me li gundê Meyasê ye. Di çiyayê Kurmêj de bi dar û berê xwe tê naskirin, bi çiyayên xwe tê naskirin. Ji xwe ev jî çiyayê Lêlûn e. Lê cudabûna em bijin çiyayê Lêlûn ji deverê din çi ye? Çiyayên Efrînê, deştên Efrînê hemû em bêjin dar in. Lê em bêjin di çiyayê Lêlûn de dar û berê xwe endik ne. Ne wek deverê navçeyê din in. Ji ber wê dar Hêzing tune ne, qurm tune ne. Piranî em bêjin vê deverê tepika çê dikin. Weke em dinirin bi rastî jî temaşevanên me binirin gelek li vir çêkirine. Jinê vê gundî gelek em bêjin karê em bêjin bi heywan re mijûl dibin. Yani em bêjin pezê wan hene, çêlekê wan hene, mirîşkê wan hene. Gelek vê re mijûl dibin karê wan e. Lê bi rastî jî dema em derbas bûn tişt kîlo me dî bala min kişand min xwest ez derbasî cem jinê vê gundî bim em bi hev re sohbetê xweş bikin ji xwe dengê jinan jî li vir tê bi me re bin. Rûdî were. Vir ji xwe ciyê pez e. Oo ker jî heye. Quwet be ji we re. Merheba ji we re. Min çawa ne? Rehet ne? Baş ne? Ka were were. Temaşevanê me bi rastî jî em çi qada gerin hema ker kêm bûne. Ne? No ker jî hene di du ne. Di du ne di ker cem were. Navê we çi bixwe xêr? Navê me Hedûl e. Hedûl. Navê te? Suad. Suad. Min çi hev dine? Ka qaçkî xwe bişê de bide? Hewî hev dine. Hewî hev dine. Jana çêtir hûnê. De cem em bêjin de de te rastî jî Em bêjin li cem e, piranî em bêjin hewî tune ya teybe ya ji bo zaroka bê. Ya zarok tune be, ya der tune ji ber wê ne. Ne, zarok e. De inşallah Xwedê zarokê ji bide we. Allah yselmek. Xwedê bide we. Kî ko zaroka ko me de xwe bike di dibe elhamdulillah. İnşallah ya Rabbi Xwedê bide we. Tu ji ku derê? Bûka gunde ne keça gunde? Ez keça gundim û bûka gundim. Û tu? Ez jî wergim. Keça gund û bûkê gund. He. Kurdiya we xweş e. Hûn bi erebî zanin deng kin? Erebî deng dikin, ev kurmancî deng dikin. Ehla û sehla. Erebiya we xweş e? Ya ez û kurmancî deng kim, ya erebî. He, te erebiya te xweş e. Yani temaşevanên me çima em dibêjin? Ji ber ku em bêjin ev gund hemî ereb ne, ji ber wê em dibêjin. Ama kurdiya wan gelekî xweş e. Kurdiya we xweş e? Ne? Wê bi pez re mijûl dibin. Ne? Ferq noke. Erê. Pezê we jî heye? Elhamdulillah pezê me berê jî hebû nika jî heye. Na bêjin çi qasa pezî we heye li vir? Wella nika wekî 40 dewarî ye. 40. Erê. 40 mî. Erê. Bizin jî hene? Bizin yek e wella yek. Yek tane? Erê. Walla we we neheqî lê kirî. Çima yek tane? Zeytûna dixwin me difirotin wê û şibê. Bizin dero xero dike. Dero xero dike. Erê. Doro lêlin, çilû lêlin, hêşoniyê lêlin wê û şibê. Erê. Erê. Çêl hene. Kam kî xwe bişê dibidin? Ji bo kerê jî. Vir de çêlek heye. He? Em derbazê çi bihin? He? Ka ti ji here em ê tên bate ka ez te vodake. He. He. Ka. He. He. Em kanin derbaz bin. Aa, vir de çêlek. He. Ehkî mak bil Arabî. Ez bi kurmancî tu ji bi erebî dibe? Di çêrek we hene vir. عندنا بقرتين عندكم بقرتين بقرتين وبركة ثلاثة كيكيش وفي خرفين وفي دجاج وفي غنم وعنزة بله بله Yani wîn piraniye em bêjin radibin pezê we heye û çêlekê we hene û vê re kar dikin mijê dikin. He? Ka min dîsa derkeve derve, vir çêlek ne ji bo temaşevana dî. He. Wel vir jî şehade xistiye şimik. İşte çava. Ji bo çava nezerê nebe. Erê. He. Ka em bêjin wekî din wîn karî çi dikin? Li gunda çi karî dikin? Em ke çim em derna palê, em derna koyê. Em koyê mal dikin. Şonê dê weran pox dikin. Wîn tepika çê dike? Em şêr germ dikin meyînin dikin em dikine penêr, em dikine Penêr, erê erê. Mastî kemandî heve, rûne heve. Eh, mastî kemandî tenê li Efrîn çê dibe. Eywa, no cem me jî maşa. Erê yanê em bêjin cayê Kurmênc, em bêjin cayê Lênûn û em bêjin Efrîn. Em bêjin mastî kemandî. Bi rastî jî ew gelek geriya me mastî kemandî deverê din min nedî. Yani em bêjin herêma Gûçara Dêrik dibêjin sîrik û Efrîn dibêjin mastî kemandî. Ka her kes werin çayê Kurmênc mastî kemandî bixwin. Ne? Ez werim ba te. He? Ka deqek ez werim ji bo tepika çêbikê. He. Hûn ava we jî li vir heye? Ava ji bo pes. Erê. He. Wî avê çi ku tînin? Avê xetê em vê dixin motor. Bîrê we hene? Bîrê me ye motorê me ye. Erê. Em vê dixin. He. Na tepik li vir we gelek wî çêkirine. Hûn ji kujan mê de dest pê dikin? Yani heya kengî? Em binî çêlê Ka berê xwe bide kemirê. He. Binî çêlê pok dikin, em li dîwêr dixin, hişk dibin, em dikine ordû, pê ovê germ dikin, şîvê dikin. Gerek be şîr germ dikin yani tidirekê xwe zivistanê ordû dikin monete. Erê. Na min ji beriya werim ba wan behsê kir. Min got na çê kurmîn Efrîn hemî dar ne. Eywa. Ba we jî dar hene lê hindik in. Ne wek em bêjin de. Hindik e erê. Ji ber wê tepika li vir çêdike. Erê manê ordû. Manê ordû. Ji bo agir vêxin. Manê ogir vêxin. Lê cera tewfîr no ba. Bi ser Yani em bêjin xwarina ser agir jî xweştir e. Erê. Ça ser agir xweştir e. Erê, lê şivê mezin ser êgir xweş e. Ne. Li ba we vir tenûr hene? Tenûr wela berê hebûn xwesiyê min çê dikir hecê ez nizom tenûr çû. Navê xwesiyê te çi bû? Hec Cemîlê ye. Cemîlê ye. Cemîle. Eywa. Ne? Cemîle ye. Wê tenûr çê dikir? Erê wê tenûr çê dikir. Erê. Em çûçik bûn em gihîştî tenûr. Erê. Ez niko ne moniko ku firne ne. Nana bû nanê firna? Erê. Ne. Nanê sêlê we çê dikir? Walla em gihîştine di vîdeoya ezmê de me çê kir. Xweştir e. Erê tîrek ora textî li ber dêrî bû te dî. Niza min nedî wala. Hewşê de çima berî niko şîşberek kiribûn berî nuwere. Heh, we şîşberek jî kiribû. Lê me şîşberek dikir got tu teswîrê tê ye îşî doxir e me got Em hatine gundê we re digerin ne? Erê ehla sehla. Şîşperek gelek xwarekî Efrînî gelekî xweş e. Erê. Ne digotin şîşperek Erê. çi negerek? Eywa. Çi bav bavu anu digotin çi? Nizam şîşberek. Erê wala. Digotin şîşperek anê bavu negerek ne? Eywa. Em zarok bûn me wilo dik bes. Herî girîng dê bavê meran e. Erê. Wan em mezin kirin, wan em xwedî kirin ne? Erê. Erê. Ka tepika we çînê na çê bikin? A çê kir. Ka li vir gî çê kirine? Lê lê me çê kir me seka bo gimanî bistonê. Wîn herû çê dikin? Herû çê dikim. Ez sibê çê dikim îkindiye çê dikim. Erê. Manî tim binî çêlo pok ba. Lê. Wîn ji ka dikin tepik? Lê. Wîn ka jî dixinê? Lê manî rind vêkeva. Erê. Ji bo hemo agirek hemo zû bikeve ne? Ka tu çawa çê dike? Ka min ne? Ka temaşevanên me bi me re bin. Ka min çawa tepik çê dibe? Hema tenê vê rengî dîne ser ser dîwar, ser kevira hişk dibe. Heta heta ke em ê biqulibînin paşê jî komke. Yani çend cara diqulibînin? Cokê em ê paşê heta hişk bin em ê bibin hindir kin teştê kin bibin hindirî xwe dî. Erê. Cî tepiko xisûsî ha em ê têke. Belê. Destê we sax bê. Saet xweş. Gelek spasiya we dikim. Mala we va bê. Ehla û sehla. Spas, saetê we xweş. Ehla Ya bi xatirê we. Ehla û sehla. Spas, ya bi xatirê we. Apê Mihemed merheba ji te re. Ehla û ji te re merheba tê ji te re. Sax be. Apê Mihemed em kêfxweş ne îro em di nav we de ne. Me xwest em dîroka gundê we jî nas bikin. Meyas. Meyas. Lêdî navî gelek navî jinan Meyas heye. Navî gundekê Meyas heye. Meyas gund e. Ne? Eva gundek e. Erê. Ev gund e navî xwe Meyas e. Erê. Navî xwe ji ji kê hatî? Navî xwe ji navî jinekê hatiye. He. Çiqasa baş e. Ne dadî her tiştê yê mêra ye. Cara bila tiştê jina jî derkeve. Ne, navê xwe Meyas. Em bêjin ê gund ava kiriye. Ê gund çê kiriye, hatî gund kî hat dest pê kê? Me hat maxtê me birî so bû sedsal. Wîn hatin? Em hatine. Bavkê te bû, kalkê te bû, navê xwe çi bû? Navê xwe Ferec bû. Ferec. Navê wîn em bijin. Em malê Ferac in. Malê Ferac in. He. Em bijin Meyaz û Zirneîd pismamê hev in. Erê. Ne. Erê. Bi hev re hatin. Bi hev re hatin. Ne. Ê em bijin kalkê te û wan bi hev re hatin. Erê çar bira kom bi hev re hatin. Çar bira. Navê wan çi bû? Ê mezin Ferac bû, ê dudiyê Mihemed bû, ê sisiyê Milla bû, ê çarê Casim bû. Çar nav bi hev re çar bira hatin vir. Wan gund ava kir. Ê hatî vir kijan hat vir? Her çar bi hev re hatin. Na ê çûye Zirneîtê? Yek birak çû Zirneîtê sisê hatin vir. Sisê hatin vir? Merîkî kirrî. Erê. Na dema em çûye Zirneîtê ku ji yek em bijin Ji çoyê Lîlûn bû ji gundê Kurzêlê. Ev çoyî me gê çoyî Şêrawiya ye. Erê, Şêrawiya. Eva Şêrawiya ye. Ji Kurzêlê vê re digotin mala Botarî. Nakanî vê dibên malê Şêmî. Abo Şemo zana avana ji va çoyî me ne. An ji wan kirîn û li vir man. Erê. Ê em bijin sê bira li vir ma yek çû wir ne? Yek çû wir. Ê sê bira li vir man û kijan ama? Niko li vir derê. Ê kijan? Ê mezin Ferac. Ferac bû. Ê dudiyê Ehmed Mihemed ê Sisiyê Milo. Erê. Belê. Niha gundê we çend mal hene? Gundê me niha nî dora 160 malî heye. Yanî xelkî derket ji gund çû diket ne to sisî gund dixwazî. Erê. Yanî em bêjin piranî çûn bajara jî. Li Tirkiyê, li Elmanya, li Fransa giş derketin di vê herbê de kes nema. Belê xelk li Helebcê hebû. Ema sed niha çi qas mal tê de ye? Niko nîvî di wextê de. 115, 105. Wekî 120 mala ye. 120 mala heye niha ne? Ya 22 ya 28, 120 mal e. Belê. Erê. Em bêjin ji xwe gund mezin bûye. Niha gund bi navî giştî Aylakê tê naskirin lê bi navî. Bi navî tu ji malê kê yî? Ji malê Ferac. Em malê Ferac in. Erê, wê din? Indî malê Xelaf in. Indî malê Milla ne. Erê. Tu cem ke cem malê Milla. Her kes bi navî bavê xwe tê naskirin. Erê. Ama gî pismamê hev ne? Erê em gî pismamê hev. Belê. Erê me Yosê gî me Yosê ne. Tu navî her tu karî navî çend bav bibêjî tu? Heta Heta bi sed navî ez ê bêjim. Navê di bavkê xwe. Erê. Sedî. A. Ev cara yekemîn ez dibînim yek dibêje. Zirar nake. Me gî ser kitaba xwendin. Bes gî ne mezbût in. Wextê em heta bi cîkê em zanin yî gî mezbût e. Ji şûnde ne mezbût e. Lan li vê derê em bi sê ciya derdikevin. Em bi sê rêko re derdikevin. Rêkek derra Yemenê Tibeî Hesen Tibeî ye navî xwe, Tibeî Hesen û yek derre Benî Zûbêd û yek derre Benî Talib. Hûn ji kijan eşîrê ne? Em ji eşîrê nokin em dibên eşîr Til'on ji Benî Seîd, Fext Benî Seîd. Belê, em Seîdî ne. Belê. Yanî em bêjin hûn ji yanî hatin Minbicê jî ne, hûn demekê li Minbicê rûniştin. Welatê me welatê me lûr e, me dî me gî lûr in niko. Miletî we li Minbicê rûniştiye. Em bes çor biro hatin viro. Ha, giştî piranî li Minbicê ne. Gî lûr bûn. Hûn derim tên? Heta bi Qereqozaq, heta bi Sirrînê mentiqe giya me ye. Hûn derin bi hevde tên? Em derin tên, em hevde nas dikin. Zarokê we hevde nas dikin? Nas dikin. Hin pir nas nakin. Ji hevin vê wextê cîrkê va herba bûye li cem me nas nakin. Bes berê hev din nas dikirin. Li eskeyekê hevalek hevdî eskeriyê be, li ya li vir hev din dibînin, li misteşfakî, li derek hev din dibînin hev din nas dikin. Belê. Maşallah em bijin hûn ereb ne lê kurdiyê we xweş e. Em Kurmancî hûn xweş. Wextê em ji Kobaniyê hatin de, em ji mentiqê hatin, pîrkin me kurmanc bûn. Lê em manî çi hatin em Efrîniyan. Yani em bijin xwarzê kurdan e. Erê, em hatin gişt ne viro jî, wextê em giştin viro cida Dike bihesibîne me malî xwe donîn kûn bûn me cida kurmanc birin. Yani dan distana we Kurda re çê bû. Kurda re Ereba re erê. Wîn zavê Kurda ne Kurd zavê we ne. Erê. Ne. Çiqas baş e me re. Her gunda de hene. Rastî jî Şêrawa jî gelekî xweş e. Miletê Şêrawa gelekî baş e. Yani da çiqas gundê Şêrawa tu digerê tu dibê hemî yek aîle yek malbet e. Tu pê nehese em bêjin ev ji vê gunda ya ji gundekî din. Heta çanda wan, edet û teqlîdê wan giştî yek e. Stranbêjin e, ji govendê hez dikin, ji mîvana hez dikin, mîvanperwer ne. Gelekî xweş e. Elhamdulillah. Apê Mihemed di gunda derî berê her malekê gundekî oda mîvan hebû. Oda we jî hebû li vir? Erê. A kê bû? Oda kolkî min bû. O Mihemed bû lay Ferac. Oda Heval dem bavê xwe. Bavê Ferac li dem Mihemed ma. Paşê bavê min bi dû de. Bavê min jî qehwe û tiştê qehwê giştî yanî î qedîm hebû. Bi dû wan de. Ina ku Xwedê û ez yanî eşîrke milet tişt bibe. Na yê herî mezin tu ye. Gij me meztir in bes şorê min yanî ka bibin zernaîtê nizanim dibên lo jinê filên ji ku ez ê ma ji filan gundiya qîza filên e ji malê filên e. Tu gişta nas dikî. Erê aqî bêdên em rûniştine çadirê li tazî. Pirs dikine dibên filanî mezin e emrî xwe sed sal e. Li wir min got filan hevalê filan dibê ço zanî min got ez zanim. Na tu çend salî ye? Emrî min bû 70. 74 meha, şeş meha. Xwedê sihetê xweş bide te. Niha em bêjin di gundê we de pirraniya wî çi karî dike, wîn debara jiyana xwe bi çi dikin, çi çi diçîne? Berê berî va herbê em cotorî bûn. Bezê me hebû. Cotê dewêr bû. Cotê dewêr. Em cotê dewêr bûn. Xeyrî cotê dewêr de me naba. Erê. Bez hebû, çêl hebûn. Erê. We cût dikir? Me cût dikir. We çi diçand? Me genim, cihe, nîsk, colban. Hevana mûsimê me ne. Û sêfî me diçand. Sêfî. Behcanê sor, gundir. Hevana yanê mûsimê me ye. Tira hijîr tune bûn cem me. Hindik. Dar jî yanî kêm ne. Hene hindik ne. Hecax çêbûn. Ne çêbûne. Erê me çê kirin çi bû gotin erd ke dewlet ke bibe ême hatin kirina dor. Manî me ji ser dewerî xwe qut kir. Ême cem me dewer ji doro çêtir e. Yani cem we dew yani pez. Pez biha ye. Baştirî dara ye. Em pêz re mezin bûne. Ha. Na belkî piranî bûne tuxtir jî. Tuxtirê pez. Gi tiştî em gi tuxtir in. Ebeden kijan her re miya ku nexweş ber ve hev dikin çi hêla nexweş ben hanî Hawê were bibê filan derzê lê, xawê bê filan hebê pê de, hawê bibê em da îşî dewîr gîzane. Temaşevanê me binerin rastî jî herêmekî em bêjin em bêjin çayê lînû ne hemî me got pez û der lê piranî em bêjin her kes bûye tuxtirê pezê xwe ji ber ku dema pez nexweş dikeve Apê Mihemed dibêje her kes bi xwe pezê xwe derman dike. Em ê Yanê bi hacet kesî nabe. Em ê dermanî xwe bikirin miyê me hevana Dikuxe ye. Em her cem toxtor dermên wî ji xwe derlêxin. Erê. Yo em her cem cîranî xwe wînin. Em zanin çi xwe çend sentê lêxin em gî toxtor in. Erê rast. Hev dermana fasidiye. Benzî xwe xeyîrê ne rind e. Em ê hinekî diwînin. Na em bêjin dar li ba we hene pir in dar. Dar bi hejar çêbûn. Dar li ba me hene. Em bibên. Çend hezar dar çêbûn? Yanê doro da 5000 hene. Ê çi ne giştî? Ê zeytûnê ne. Zeytûnê. Erê biêv hene wekî pêncidî, çarsidî, yimkin nogin ne hezarê. Baş e em gelek spasiyê te dikin. Ehla û sehla. Mala we ava be. Ser ser. Ser serê me her ca. Sax be. Ya ehla û sehla. Hevalê Şerîf. Sax be. Merhaba Yadê. Aleyh selêm. Tu baş e, tu rehet e? Elhamdulillah, elhamdulillah. Şî we çû ye? Gî rind e wala maşallah. Rehet e inşallah. Rehet e. İnşallah hûn timî rehet bin. İnşallah, inşallah. Sax be. Te tuxtirî pir kiriye? Wala tuxtiri da me kir. Ne? Me berî giyo û qiçko kir. Min qiçik dişewitandin. Ê paşakê jinik diwelidîn em diçûne cem. Belê. Eywa. De em ê biçûne cem rûniştano heta qiçkê xwe bibo. Erê. Ey may wa navka wî qiçkî jê kiro, may qiçik bişişto, bipêço, rokiro. Em bêjin heb di canî însana ba de. Hebek li canî însanekî were ke derman ke. Tu zanî bî çi dermanê xwe wa. Wek em dên va hebê kêrê. May kêr kiro wî şefrê. May wa qûna jî pak bikiro, sê pîvaza xwe banî awel car bi kutano. Çîçek xwe tê kiro may bido ser. Belê. Eywa. Em navê te zanibin. Me xwest destpêk em bi tuxtirê te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Xedra. Xedra. Eywa. Xedra bi erebî ye yanî bi kurmancî? Kurmancî jî. Şînkayî. Eywa. Ne? Xedrê, Xedrê. Ne, Xedrê. Eywa. Nizam belkî em şaş bin lê ji şînkayî hatiye. Erê. Hevalê te cîranê te çi merê te? Qîza xalî min a û jina tî min a. Eh, navê xwe çi ye? Navê xwe Xedîce ye. Ew jî zanê bike karê te? Wel Dibêje min karek nekirî. Ew kara nake. Yanê em di behsa te got te hin em bijin dema em jin di vê gundî de dema zarokê wan çêbibana Eywa. qeçkê wan Erê. te diçûyî wan alîkar dibû Erê, te eywa. Ne diçû nexweşxaneyê misteşfe dera? No, ha, misteşfe mol, mol. Ne? Mol. Qiçkê xwe mol dibû, me tamam bikira, me behdo hev de û me rokira jinê. Belê. Di gund de berê jin diçû misteşfa, nexweşxaneyê diçû? No, berê tu ne misteşfa hebû, ne toxtor hebû, ne tiştek Ne diçû? No. Di mal de pîrikê Ana? O niha hemanî go zik ê Her kes derê. Ê rokin. Ema heya heya berî vê çend sal em jinê gundê we nediçûn misteşfa? No, berî nediçûn. Berî ti nebû misteşfa. 20 sala? Belkî ji 20 sala û vir de de gi dere misteşfa. Adî yanî ê li mal wînî jî dere misteşfa. Ê berî qiçkê xwe li mal bûnî ew jî dere misteşfa. Ê berî em bêjin berî te di gund de kî hebû misal em bêjin ê wê kariya dikir? Berê min ê wê karî dikirî pîrka min bû. Navê xwe çi bû? Navê xwe Eyşe bû. Eyşe. Kom Eyş, e. Erê. Vê digotin Eyşê. Û ya ku dî xwişka xwe bû vê digotin Pîro Zel. Erê, navê xwe Ji Zelû ku derê bî pîrka te? Ji Oqîbê bû. Ji Oqîbê? Her du Oqîbê bûn û ji malê Topê bûn. He. Xwişkê Îsî Topê bû. Her du. Erê. Eywa. Yanî em ê ji wan dikir hatin vê gundî? No, berê hatin vî gundî mêr kirin, mezin bûn, bûne jinin mezin û koro kirin. Berê nedikirin? No, berê nedikirin, no. Pişka hêdinî eciyê xwe bûn, zorokê xwe mezin bû, hêdê wo koro dikirin. Tu ji wan elimî? De em jî ji xwe re elimî. Ji wan fêr bû? Eywa. Te got tu zaroka pitik dike, ne? Ji bo ew çi nexweşî ye, nexweşiya xwe çi ye? Yani em bên ser binî, dibên ser binî me ho dikevin. Hewşa vedireşin, nov derin. Erê. Hevono em ê pitikin, em ê tenikin, em ê pitikin. Erê. Ê rehet bibin. Yani tu wan ku derê wan dişewtînî canî wan? Kî derê wan a ana zik. Zik. Yani bi çi tu dişewtînî? Horiya poçî pembî be bilo. Bilo pembi. Bide min. Erê. Bilo pembi be em ê li hev dibodin. Erê. Em ê vêxin. Û em ê bisim lohîn kin sê cara hona bi canî lêwik be. Lewik be û leqî. Rehet dibe. Erê rehet dibe elhemdulillah. Ew naşewtê. Elhemdulillah ser destî me de rehet dibe. Win tiştî dibêjin dema win dişewitînin? No, ka çi bêjin em. Win tişkî nabêjin. Em dikine bi simlohîn em dikin. Ê hewa em werî. Û em bêjin ê nexweşiya din çi bû te got Hebê kêrê. Hebê kêrê. Ew çi nexweşî ye? Hewona jî her ji berê de yanî me xwedî nedî de rehmetiya pirto min çî dikir. Digot hebê kêrê. Na germ dibûn kûn canî xwe sor dibû, hişîn dibû. Erê. Ê ê rabûna bo anînayê jê re kêr kira pê şefrê. Ê kêr kira. Ê pîvazek didibo kutana xon tevê kira ê bido ser. Ê bido ser hetanî ro poşe. Ê bo anînayê wa pîvazana ro kirana ê coka dî jê re derê sora sor kêr kira û zelk didana ser. Me tu zanî û zelk çi ye? Erê. Eywa. Me ê zelk bikuta û me yê bido ser. Ser ling. Erê. Ser û min ling dest nizim. Ku dere bo? Wo ciyo erê. Wo ciyo me yê bido ser. Ê ro poşe bo tano ê nav dîsa nefse û ê wo lapxo ro kirano vêr bên lapxe. Ê ro kirano me yo tolik bo onyo yo hîro yo der me yê bikuto tenok orta vî kiro ser xozî bikelondo. Ser pêçik rê xista û dîsa jer bido ser. Heta ji vir û înakê kûn çêbû. Ew rehet bû. Erê. Yani em bêjin ku derê canê wî rehet dibû. Bêş ya em bêjin ew dibû we rehet dê bû. Erê rehet dibû dibû tişa ma. Ev heyî niha xelk tê ba te. Heyî niha xelk tê ba te. Wala ji du sal û deka burcî kiyota vî derê min jêr çê kir çê bû. Çû. Berê pir dihatin cem te. Berê pir bûn erê. Bes niko no niko pir niko gi dana toxtiro. Yanî kî dera kê çi bibe dera toxtir. Hêdê kes îhtîrafiyê tib erebî noke. Gi dana toxtiro. Ê berê hemî em bijin nexweşi bi destê dayika rehet bûn. Yanî her kes Ê erê rehet dibûn erê. Yanî em bê let waxizî zikê yekê bêşo diçe cem jina ku mezin jêr pitik dike jêr çîca kemûn nana dikelandin didanê dar dikirin rehet dibû. Ê niko no. Nika hema tiştin bû yala toxter. Makîneyê wî nin têk nî yala. Hev ser. Ê baş e niha mesela em bêjin gelek keç û xortên me bûn toxter, xwendin, wanê gelek ser xwe westiyan bûn yanî toxter baş e. Ê Ama em baş e. bêjin ev jî bi destê we gelek îsa rehet bûne. Ê rehet bû rehet nebûn ku tana toxter û kes nê cem kesî. Herê qiçik ser binî me ho kevin tînin toxter wê yekî nizane. Hewa quçkana tînin erê. Nexweşê Mêristan. Mêristanê jî em diçûne Soxanakê. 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 Soxanakê wê digotin Wusê Zêbikê. Wê malê çê dikir. Min qiçikê xwe Wusê çora kirina wî derê. Ê jê re pok, tif kiro, rêş kiro, pok û ê genim bişewton do, bido ser binî teşta konhosî û û hoşa xeyarî kero ewn mezin. Ê bido ser ê bişewtiyo, ê wo dûno rok ro û tê bido. Dûyê Mîristanî. Belê. Erê, ê çê dibû. Ê werî. Wekî din te gunda em ê jî niha tu çi karî dikî di mal de? Wala nika qe korekî no. Karekî nake. Korekî. Pezê te heye? Çêlek no, pezê min te. Çêleka min heye ez xizmetê dikim. Baxçeyê te em ê jî bîstanê te heye? Baxçeyê min hev hewşo. Tu ji xwe re diçînî? Ji xwe re av didim û çayîrê berev dikim û dikolim û ev seneta min e. Wek dî korek ne. Û çêla min heye ez av didim û dar dikim heyî. Çend qeçik te ne? Zarokê te çend ne? Zarokê min kurik çor in. Xwedê bêrê. Keçik jî heft in. Maşallah. Te zewicandine? Erê elhamdulillah me zewicandin. Bes yek goca min e. Xwedê gişta bêrê. Xwedê te re be. Destê te sax bê, spasiyê te dikim. Mala te ava bê. O te jî saet xweş. Temaşvanên me em li gundê Meyasê ne. Em li ser çiyayê Lênûn in. Rastî jî ev çiyayê Lênûn gelekî navdar e. Lê mixabin gelek em bêjin Niha miletê me hin dibêjê Cebel Ehlam. Li ser çayê em bêjin çayê Lênûn xarengehek çêbû, navê wê xarengehê Cebel Ehlam bû. Lê niha em gelek cara dibîsin dibêjin Cebel Ehlam. Rastî jî gelek me ra dêşînê. Ji ber ku ew dîrok winda dibê. Bi dîrokê tê lêskandin. Ji ber wê ez dixwazim her kesî me temaşe dikê bêjin çayê Lênûn. Ji ber ku navkî dîrokî ye. Li ser çeyê Lêno jî em li gundê Meyasê ne wek ev mal wî dibînin. Ev belkî her gundekî çeyê Lêno te derbas dibe tu vê qabna dibînê. Qop ya qab. Beg bine berê milet di vê malna de rûdiniştin. Ji ber ku çima Ji ber ku em bêjin herêma Şîrawa hemî kevir ne, hemî zinar ne, lat ne. Ji ber wê malê wan hemî ji kevir çêkirine, binêrin bi çi rengî çêkirine. Bi rastî jî dema me re dibînê kelahan tên bîra me re. Dema kela Horî ya kela Hewarê ya kela Semanê çawa bê rengî çêkirine, eyne em dibînin li çayê Lêno jî malê dixwe hemî ji wê kevirna çêkirine. Em dixwazin ne bêtir nas bikin. Merheba ji we re hûn çawa in? Baş in? Ji me kê nêzî bike? Dikanê xwe hinekî nêzî bike ji ber bi min dare? Heh. Em te nas bikin navê te bi xêr yadê? Emîne ye. Ser çavê min. Ser Tu qîza gund e? Ez o gund im. Bûka gund jî. Erê. Tu baştir nas dikî? Eywa. Ne. Berê em bêjin malê di we hemî hev bûn. Erê. Ne? Hev bûn. Dikanê nêzî bike çikî din çikî din nêzî bike. He. Tê bîra te wî di vir de rûniştibûn berê. Lê tê bîrê min lê em tê de rûniştin, rabûn der, me tê de nan dikir. He. Me kor tê de dikir. Me gi kinc tê de dişuştin. Gi korî me gî tê de bû. Ne. Nikonî berdon çûn mol girtin û sibondin û zirêx kirin, bilot kirin, berdona nikonî kes tê de rûnona. Ev mala ne baştir bûn? Walla hevona jê berî niko boştir in. Jê jê niha baştir ne? Erê jê boştir in û yê nekin û Ez derbas yên dir bûm, min dît çawa pembûna wê, kevirê wê çawa wek rengê em bêjin kela hûrî ya jî kela semanê hatî girtin. Gelekî yanî baş em bêjin di wê demê de hosteyê wan kî bû destê wan sax bê. Gelekî xweş çêkirine. Leka. Ne? Erê berê gib desto bi herriyê digirtin. Çemento tun nabû. Ez dixwazim tişkî temaşevanan re bêjim. Temaşevanên me ez gelê gerîm belkî em li sê perçe Kurdistanê jî geriya me. Lê taybet ev xanî li Efrînê hene. Em dibêje qentirme. Yani dema tu derbas dibî gelek em bêjin li Çiyayê Kurmê jî hene. Nan bêjin li herêma Şîrawa Cudabûna wan ji çayê kurmênc heye. Ê çayê kurmênc bi rengekî din çêdikirin. Gelekî xweş çêdikirin. Mezinbûna wê, tê de pixare çêdikirin, cihê rûniştinê çêdikirin, cihê xewê başqe bû. Her tişkî wan başqe bû. Min gelek bala xwe dide. Yani diçûm kijan perçê Kurdistanê ya jî kijan deverê min bala xwe dide ew tenê li çayê kurmênc wê malina hene. Belkî xelkê çayê kurmênc hemî zanin ez behsa kijan malina dikim. Na hinekî şêrawa qub ne. Ne nêzî bikiş kerema te bê. Erê qub be. Qub ne. Ev jî ciyê we çi jê digûn çi vay? Hev curnî ovê ye me dewar tê de ov dido. We av dida. Erê. Binê temaşevanê me çawa çê kirine? Lê. Heta em bêjin ciyê avê Lê. ji bi desta çê kirine. Çawa? Desta gu kûlan Gî û çê kûlandine kirin. bi desta çê kirine. Lê. Çawa em bêjin mûrkût hebû. Bilxur dikistinê. Em bêjin li vir jî Û avê dida. seerînc hebû ew bîr yanî. Seerînc hebû. Mebhûrî av hildikişand ma jê re boş dikir. Ka bide xurcî em xurcî nas bikin. Ka nikî xwe nêzî bike ji kerema te bê. He. Em te nas bike? Naso. Naso. Berê em warê te behsa bin erd dikir. We digot bin erd we çi kulandibû ew dema berê de. Dema berê em negiştinê. Erê. Dorê kolkin me bû yanî. Erê. Berê kolo bûn tiştê xwe dikirinê. Erê. Wek çi yanî? Mesela çima dest tiştê xwe dixistin bin erd yanî? Yanî ber giyo hênik dido tiştê xwe xero nedibû binê erdê. Hênik e. Na ez behsa ew dikim. We digot ben dema Osmaniya de dema ew de tiştê xwe vedişartin. Vedişartin tê de erê. Genim dikirinê. Manê çeta jê nebin. Erê. Yanî ew jî behsa gelek bi rastî jî li Rojavayê Kurdistanê çol jêr dibêjin ew bin erd çê dikirin. Dema Osmaniya de yanî derbasî herêma Çayê Kurmê ca jî Kobanê ya Cizîrê her cîkî dibûn ew genimê wan ji milet distandin. Di wê demê de xelkê me li vê herêmê çi dikirin? Bin erd çê dikirin. Di bin mala xwe de çê dikirin ew genimê xwe, ew zadê xwe em bêjin xwarina xwe tiştê xwe vedişardin. Ji ber ku wê demê dihatin dihatin ji ji merî ji mala distandin. Rast e. Ne. Doğru ye. Yani na berê wan te jî we got. Doğru ye. Te got tişkana cem me herê naye. Ne. Rast e. E, wekî din tişkanê behsa te negişt mala. Na em negiştnê. Ne. Na berê destpêkê gund vir ava bû. Doğru ye. Ne. Gund li vir ava bû, dû re ji vir çûne cîkî de. Rast e. Ne. Ema heta nav wî li vir bi kar tînin, ciyê pez dixin vir. Rast e. Ne. Wekî din çi heye? Dikarî min ber behsê bikî? Siftah tê de rûdiniştin, tê de dixwarin vedixwarin molon xwe bûn. Paşê demak derbas bû yanê yapik girtin, çemento girtin. Hevana ji dêwer re çêkirin, dewerê xwe dikirinê. Û tema wekî te dî çê xwe qolinge yanê dêwerê xwe pehmbûnê her dîwerek mitrek heye teqrîben. Hênik e, tiştê de xerona be, cihê dewerî xwe dikirinê. Tê de dixwarin û vedixwarin rûdiniştin. Ê niko vê demê toliyê me berdo yanê. Ê pir hiştine, boş û vekirîne. Wekî dî cihê xwe teng û hîn dewerî xwe dikê. Ema îsanên mezin tên bîra wan. Belkî Tamam. xaltîk de. Erê. Ka bide tê bîra te wîn tê de rûniştibûn. Lê em tê de rûniştin û em rabûn û giştin. Tu çend salî bûyî wê demê wî dema vir de? Walla hîn ez yek salî bûm, emrê min bû sih sal û zêde ez tê de rûniştim. He. Poxora tê de bû, tifik me tê de kir, me nan tê de dikir. Em mitro çend mitro didin dirê wê? Mitrê xwe çend mitr in yanî wekî sê mitro bûşiyê xwe heye. Û di ewê xwe pehnbûnê xwe ji du mitr nîv sê sê tune. Yani her malekê çend qop bi wan hebû? Xonekî sê sê hene, di du hene, çor hebûn. Yani di hinek ji bo mîvana hebûn, hinek ji bo milet Erê. mîvan Tev xwediyê hev malê. rûdiniştin. Tev hev de. Tev Dema hev rûdiniştin. mîvanek ji derve bato, ji Ji dûr derve bato. bato jî şebî berî tev hev rûdinişt. Erê tev. Dema Mîvanê xwe tev tenê rû Dema xew di dema xew dikirin mîvanan xewê hebûn. Ê bes derve xew dikirin yanî ciyekî xwe çê dikirin. He. Mihom şeb ne wekî niko bû. Erê. Tewr wekî hev de wekî qok û birok û tev Erê xew rast e dikirin. jî. Ev gelekî mijarekî xweş e. Dema mîvanek were mala me re dibê ji malê. Naka Ji ber dibarî wê malê erê. em bêjin Zemanî berî yanî honakî bû. milet tev hev di dibû, bi hev re Erê. xwarin dixwar, Erê erê bi hev erê. re diniştin. Qe nizon yanî xerîb e qerîb e û ke bes keta molî ji molî dibû. Bes niko ne werga. Nikonî kozek çoy bikelînî nobet xwe berve wî mîvanî kî. Nobet têk hevî nav Berê rûnî. baştir bû. Lekan ji berî boştir bû lekan. He. Gelek spasiyê we dikin. Mala we ava bê. O saeta we Xwedê xweş. kêmasiyê we nede. Xwedê wa re ba. Sax bê. Temaşevanê me ezîz li vir jî em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Îro jî em li Çayê Lênûn. Em bêjin herêma Şêrawa geriyan em hatin gundê Meyasê. Bi rastî jî gelekî gundekî xweş bû. Spasiya miletê gund jî dikim. Spasiya ji meclis, komîn, çand û huner her kesî alîkariya me kirî. Spasiya wan dikim, spasiya we jî dikim. We li ku derin me temaşe dikin? Bi navê min û bi navê ekîba Ax Welat em jî li vir jî bên bi xatirê we. Ji gundê me Yasê.